Polîsan bi ava şîd êrîşê ser parlamenterên HDP'ê û rûniştvanên Amedê kirin ku wan xwest herin ser gora Zulkuf Gezen. Zulkuf Gezen ji bo tecrîdê protesto bike du roj berê li girtîgeha Tekîrdahê xwe kuştibû. Tüm usullerimize göre yapılmıştır. HDP bi daxuyaniyek destnîşan kir ew ê herin ser gora Zulkuf û nimêja cenazeyê bikin lê polîsan bi anonsê got hemî ferzên olî bi cî anîne, armanca HDP'ê jî provokasyon e. Tamamen provokasyon amaçlıdır. Gelek malbatên girtiyên ku niha di çalakiya birçîbûnê de ne jî hatibûn goristanê. Lê polîsan nehîşt ku tu kes here ser gorê. Bi ava şît ji panzeran reşandin ser girseyê. Çend dayikên girtiyên ku di çalakiya birçîbûnê de jî hatin desteserkirin. Ew hewar û gazî dikin û dibêjin li hember çalakiya girtiyan bêdengî dibe sedema mirina çalakvanan. Ew çi dibigire neçim. Ez ya Ronî û Ersenê me naçim. Ez ji bo wan naçim. Îro ez dimirim îro ez nemirim ew sibê dimirin. Ez naçim naçim. Ne demek ya? Bastılar. Onlara çekin, çekin. Kadınları dövüyorlar. Gamze wêneyê bikişîne wêne. Çek çek. Çık. Ay. Parlamenter jî li dijî helwest û êrîşa polîsan derketin lê di nava wan û polîsan de jî alozî çêbû. Ben devletin polisiyim. Hiç devlet devlet. AKP'nin polisi. Sen devletin kirli AKP'nin polisi olduğunu biliyoruz. Sen devletin Başka. kirli elisin. Çeteleşmiş elisin. Kim size dedi? Konuşma. Tamam. Konuşma benimle. Konuşma. Sen kameraların karşısında yapıyorsun. Bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Ben bir milletvekiliyim. Kime diyorsunuz? Kime müdahale ediyorsunuz? Kime müdahale ediyorsunuz? Polîs bi ava şîd reşand ser wan jî. Hevserokê HDP'ê Sezai Temelî û parlamenter piştî goristanê çûn şîna Zulkuf Gezen. Sezai Temelî li vir êrîşa polîsan şermezar kir û wiha axivî. Bugün buraya aileyle dayanışmak için gelmeye çalışan Îro bi hezaran însan ji bo piştgiriya malbatê bikin xwestin werin. Lê rê li wan hate girtin, ew hatin tacîzkirin. Li ser wan tundûtîjî pêk anîn, helbet divê mirov piştgiriya hev bike û di roja xirab de li ba hev be. Rakirina meyt beşdariya cenaze tiştek normal e. Ev tiştek însanî ye, olî ye. Dema dor tê gotinê dibêjin 98% misilman e. Wisa xuya dike ku yê 2% hûn in. bu ülkenin %98'i Müslüman. Demek ki bu %2 sizsiniz. Apê Zulkuf Ahmet Gezen ji Dengê Amerîkayê re behsa şeva ku Zulkuf hatiye binahkirin dike. Ev paketi istihbarat gittiye bir provokasyon çekti şu bu falan. Ya bu em malbatın. Yani bir izle ben bu çava cenaze metini. Bu em devletin. Yani yekten var ya. Pişti bir neyse em tüm havalan ya artık. Yani bu yani hatiye veren yani bu veren bir gün eğer bunu digirinse bir gün yoksa em yarın. Lakin bu me hoca ayar kiriye, me kefçe ayar kiriye bu kış gibi ben verin. Sadece bu nimi şevi neyse ben cenaze xwe girt. Em çûn tu insan ki yani gel vekili dahil kes nehiştin. Yani herkes em çûn hundir. Cenaze namazî jî me bi çar kesa ew kiriye. Me hişt ku em serê Yasîn jî bixwînin. Hêjayê gotinê ye Wîlayeta Amedê ji bo provokasyonek an xwepêşandanek çênebe ji bo Zulkuf Gezen daketina bajarê Amedê ji navçeyan roja duşemê qedexe kir. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.